çapamenî û ragiştire. Wekî te zanîn operasyona nijadkujiyê yên ku dewleta faşîsta Tir di hevdeyê Nîsanê da li ser heremên parastinê medyadayî destpêkirin berdewam e. Bi êrişên xwe yên li ser çar parçeyên Kurdistanê dixwaze armancên xwe yên dagirkerî û mêtingeriyê pêk bîne. Bi piştgirî û hêza NATO wan êrişên xwe her ku diçe zêde dike. Bi wan êrişan destkeftiyên 5 salan ê tevgera azadiyê dike armanc û dixwaze wan destkeftiyan ji holê rake. Di wan êrişan da li gel dewletên dagirkerên Kurdistanê hêzên hevkar jî ristekî çalek dilîzin. Lewma her kesê ku wîne azad a gelê me û berjewendiyê netewî diparêze û ji bo wêya canê xwe datîne holê bi awayekî zanebûn tê hedefgirtin. Li Tirkiye û Kurdistana Bakur Partiya Demokratîk a Gelan HDP her roj li rastî êrişên lîşkirina siyasî tê. Bi heman awayê li gelek deverên endamên HDP ji aliyê faşîstên hovane yên nijadperestiya Tirk û ji aliyê rêxistina çete ya bi navê Sadat ku piştgiriya xwe ji dewleta Tirk digirin tê qetilkirin. Di çerçeveya wan êrişan da li qada Şengal, Maxmur, Rojava jî êrişên faşîzane berdewam in. Di heman demê de penaberên siyasî yên Bakurê Kurdistanê ku li başûrê Kurdistanê jiyan dikin, mafê wan tê bin pêkirin û qetilkirinên re derbas dibin. Ew kesên ku wekî penaberê siyasî li başûr dimînin, welatparêzin û gelek ji wan endamên me ne. Ew kes ji dijî polîtikayên kirkirinê yên dewleta faşîsta Tirk ku li ser gelê Kurd didin meşandin, têkoşîn kirine û li hemberî hêzên kirker ên ku dixwazin têkoşîna azadî û hebûna gelê Kurd têk bibin, li hemberî wan siyaset meşandine. Piraniya wan kesên ji aliyê pergala hiqûqa ya dijminane hatine darizandin û sizayên gelek mezin ên zindanê li wan hatiye birîn. Ji ber ku bi pergalekî wisa ya dijminane hatine darizandin, neçar mane ku derbasî başûrê Kurdistanê bibin. Têkoşêr û welatparêzê hêja Rêheval Mehmet Zekî Çelebî jî bi hiqûqa dijminane ya dewleta Tirk hate sizakirin û neçar ma ku derbasî başûrê Kurdistanê bibe. Rêheval Zekî bi qasî 12 salan li başûrê Kurdistanê nişketçî bû û li Silêmaniyê jiyan dikir. Mixabin ji aliyê hêzên tarî yên dewleta Tirk ve bi avayekî hovane di hevdeyê pênc de li Silêmanî di nava bajêr de hatin qetilkirin. Divê warê zanin ku her destekî qirêj û tarî yê ku dirêjî welatparêz û endam û rêhevalên me dibe, em ê teqez wî destê bişkînînin, li ber çavê me bi qasî kesên ku wan êrişan pêk dînin, kesên ku pişt wan disekinin jî suçdarên û hevkarê sûcê tê kirine. Em wana bi tundî lanet dikin. Lewma em bang dikin ku bi demildest rêveberiya yenekê li hemberî wan reşkujiyên siyasî û sûcên nijadkujî yên li Silêmanî pêk tên bibe xwedî helwest û kesên suçdan derxin holê û siza bike. Pêwîst e warê zanin ku helwest û nêzîkbûnên ji rêzê dibe bibe gefekî mezin li ser helwesta yekîtiya netewî ya gelê ne û wî nikaribe pêşiya êrişên wisa warê girtin. Wisa dizanin ku kay tenê Kurdên Bakur xwe bi fikra azadî ya rêber apo bi rêxistin kirine û xwedî hişmendî û zanebin û azadiyê netewî pêk dîne. Lewma li Rojava û başûr ketine pê nêçîra Kurdên Bakur. Belam hişmendiya azadî û rihê azadiyê ji mêj ve sînorên Bakurê Kurdistanê derbas kiriye, belavê cîhanê bûye û gerdûnî bûye. Lewma ne pêkane ku bikaribin hişmendiya azadî û rihê azadiyê bikujin û ji holê rakin. Berevo jî wî jî wê yê her diçe zêde dibe û mezin dibe. Ji ber wî em carekî din wan êrişê terorî û hovane ê li hember hevalê me tê kirin bi tundî lanet dikin. Spas dikim ji bo hatînê ve. Şehîd namerim, şehîd namerim, şehîd